بسم الله الرحمن الرحيم. Ebi navê Xwedayê pir dilovanê dilovankar. والضحى. Xwedê ev rojê hemiyê sîn dixwar. والليل إذا سجى. Û bi şevê eger rawistiya û tariya wê dijwar bû û her tiştekê Xwedê hez biket ew sînd pê dixwit. Belê bo mirova çênabit ji bilî Xwedê bi tiştekê dî sînd bixwin. Çunkî sînda ne bi Xwedê bit şirk e. ما ودعك ربك وما قلى. Xwedayê te ey pêxember tu nehêlayî demê wî wehî vehêlayî û wî kerb ji te venebûye. وللآخرة خير لك من الأولى. Û axiret bo te ji dinyayê çêtir e. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Û paşî li axiretê Xwedayê te ey pêxember hind qenciya dê dete te ku tu pê razî bibî. ألم يجدك يتيما فآوى. Erê ma wî berê tu êtîm nedîtibûyî vê cawî tu hewandî û çavdêrî li te kir. ووجدك ضالا فهدى. Û wî tu nedîtibûyî te çi ji kîtabê û baweriyê nedizanî vê cawî ew nîşa te da yê te nedizanî û berê te da baştirîn kiryara. ووجدك عائلا فأغنى. Û wî tu feqîr nedîtibûyî vê cawî rizqê te da te û dilê te bi qenaetê û sebrê dewlemend kir. فأما اليتيم فلا تقهر. Vê cahendî êtîme tu serederiyeka xirab digel neke. وأما السائل فلا تنهر. û hindî xazûke tu wî paş venebe û xwarinê bidê û hewceya wî bû ew bi cih bîne. وأما بنعمة ربك فحدث. û hindî qenciya Xwedayê te ye ya wî digel te kirî tu behs jê bike.